Cudî silav ji bo we. Festîval di roja xwe ya dawî de ez dixwazim di roja dawî de wê bi çi rengî çalakî berdewam bikin, çi film werin pêşandan yan jî xebata ku îro ya filman wê bi çi rengî be? Belê hebûn dema te jî xweş be. Ji xwe 25 mehê 25 Gulanê cara yekemîn mehrecana filmên jin a Nûjiyan li ser asta cîhanî hate destpêkirin. Ji xwe li bajarê Qamişlo hate destpêkirin. Ev heftiyeke festîval bê navber berdewam dike. Ji xwe îro jî 31 mehê ye. Wate yanî ev heftiyeke ku ev mehrecan berdewam dike. Ji xwe mehrecan mirov dikare bêje Di nav de danê sibeha de her bi awayê semîner bû, di danê êvarê de jî bi awayê pêşkêşkirin û nîşandana fîlman bû. Ji xwe mirov dikare bêje gelek sazîn hunerî yên jin tê de beşdar in. Peymangeha Bilind a Hunerê, Festîvala Nûjiyan, her wiha Desteya Çand û Hunerê, Hîlala Zêrîn yanî gelek ev Niha li vê derê sembola ku hatiye danîn jî tê de nivîsandina Kolektîfa Jinên Sînameger, Sîne Jin ya Rojava gelek kesên ku tê de beşdar in, ev saziyên beşdar bi vî awayî ne. Îro jî ji xwe roja dawî ye, bernameyek jê re hatiye diyarkirin. Ji xwe rojane dema saet 8 dihate destpêkirin heya yanzdehan berdewam kir. Lê îro bernameya wan heya saet neh û nîvan e tenê wê berdewam bike. Wê wek encama roja dawî wê were ragihandin û tê de gelek çalakiyên hunerî jî wê hebine. Ez niha dixwazim yekser derbasî cem mîvana xwe bibim. Evîn Paşo, Rêvebera Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn bi me re hazir e. Kerem bike. Tu bi xêr hatî. Gelek spas. Hûn jî bi xêr hatin. Spas dikim. Belê heval Evîn, ez dixwazim vê bipirsim. Yanî ev cara yekemîn e mirov jinên cîhanê yên zane, yên derhêner hemû li Rojavayê Kurdistanê dîbine. Ev gavekî çawa ye ku jinê nava şoreşê de ev alî hunerê diavîtî û dîsa ev mehrecan di nava heftiyekê de çawa derbas bû? Belê, em spasiya Ronahî TV dikin ku rastî jî bi me re bû kêlî bi kêlî ji şopandina festîvalê ya ku rastî jî destkeftiyên şoreşa jin ya Rojavayê Kurdistanê bê dawî ne. Yek ji van destkeftiyana jî festîvala Nûjiyan bû ya ku hûn jî bi me re bûn ji bo wê jî min destxweşiya we kir. Rastî di hemû qadên jiyanî de şoreşa jin pêşengtiyekê ji bo jinên cîhanê bi giştî kir. Yanî ez karim vê bêjim, di qada siyasî û diplomasî de jinên ku di hişmendiya jinan de pêşengtiya qada me yê siyasî û diplomasî kir. Di qada me yê civakî de ya ku jin rolên teng jê re hatibûn diyarkirin lê jinan wan sînorana şikend û pêşkendin yan jî pêşketin û pêşengtiya şoreşa civakî kir. Nasnameya Yekîniyên Parastina Jin YPJ bû nasnameyeke parastinê ya tevahî jinan. Lê qada hunerê ya ku qadekê ku dihêle mîrasê wê şoreşa hanê mayînde bibe, ji ber ku qadekî gelekî giring e, dîsa jî jinan di hundirê şoreşê de pêşengtiyeke di astekî pir bilind dihate kirin ku em karibin van destkeftiyana bê parastin û mayînde bikin. Rastî lidarxistina festîvala Nûjiyan ya ku yekem Tê lidarxistin li Rojavayê Kurdistanê wateyên wê gelekî giring û bi wate hene ku ji alîkî de bû çawa çavê cîhanê di hemû aliya de li Rojavayê Kurdistanê ye. Îro Rojavayê Kurdistanê bi Festîvala Nûjiyan hemû jinên hunermend taybet hezkiriyê sînemayê himbêz kir. Tevlî ku gelek fîlm û kurtefîlm Yê ku hatin temaşekirin bi zimanên cûr be cûr bûn lê hestê wan filmana me bi hev re parve kir. Ji bo wê jî sînorê hatin dayîn, zimanê ku yê li dinyê heyî bê wate bûn, bi hestê jinan em li cem hebûn. Ji bo wê jî wateyekî wê gelekî giring hebû. Di aliyekî din de jî giringiya wê heye ku rastî jî yek ji hedefên avakirina Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn ew bû ku qada sînemayê Bi rengê jinan, bi hişmendiya jinan, bi çavê jinan êdî bê birêvekirin. Îro ji bo me jî gaveke gelekî giring bû Festîvala Nûjiyan ku tecrîbeyeke li Rojavayê Kurdistanê ku jin ne tenê karin rol sere yanî sînordar bilîzin di hundirê sînemayê de, ne tenê wek lîstikvan be, kare derhîneriyê bike, kare bibe sînarnivîs û her wekî din. Ji bo wê jî gelekî giring bû rastî vê festîvalê. Gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te û ji bo ev keda ku didin. Gelek spas ser sera ser çava hatin. Spas dikim. Belê ev wîn ji xwe ev bû bi rastî peyama ku me girtî ji xwe ev festîval mirov dikare bêje heftiyekê di bin dirûşmeya nerîna wê ji azadiyê çîroka wê ji berxwedanê di bin vê dirûşmeyê de berdewam kir. Gelek fîlm kurte fîlm hatin pêşandan bi taybet jî fîlmên ku jinan çêkirine, derhênerên jin çêkirine, lîstikvanên jin çêkirine û ji gelek zimanan him mirov dikare zimanên biyanî bigire, erebî bigire, kurdî bigire, soranî bigire hemû ziman jî li vê derê hatin pêşandan. Bi vî awayê ew festîvala Nûjiyan îro roja xwe ya dawiyê wê bi şahiyeke taybet bi dawî bike. Belê gelek gelek spas nûçegihana me Cûdî Elî ji Qamişlo li gel me amade bû têkildarî dawî festîvala ku pêk tê ya filman saet xweş ji bo we gelek spas.